Merheba, merheba, merheba. Bi vîdeoyeke nû ez li pêşberî we me. Ez dîsa li qiraxa çemê Dîcleyê me. Ev der binê jêra bendava Kral Qizî ye. Û av bi vî awayî ber bi Amedê ve diherike. Niha ji ber ku bendav girtiye ava vir kêm e ema dema ku ava vir zêde be jî aveke zelal û xweş li vir heye cemidî. Ez ê hinekî binê avê nîşanî we bidim. Meriv erebê li jorê dihêle, park dike û meriv dimeşe tê ber bi jêr ve. Eger bê bîra we berê bi motor ez daketibûm. Yanî serûvenek macerayeke min ê ecêb û balkêş çêbû bi motor. Belkî ez lînka wê li cîkî bidim hûn dikarin temaşe bikin. Zehmet e daketina wê û derketina wê lê cîkî pir xweş. Ji ber ku hatina vir piçekî zehmet e, gelek kes jî nadine ber çawa ku dakevine vir. Ji xwe gelek kes jî nizanin vê derê. E bo wê yekê ez ê niha dîmenên xweş nîşanî we bidim û ez ê we û dîmenan bi hev re bihêlim. Dengê çivîka û siheke xweş, aveke zelal weke camê diberiqe û masiyê çûçê belkî hûn dibînin niha dibînin van deran de. Ez ê van teva hewl bidim ku nîşanî wan bidim. Belê fermo ez ê de dirêj nakim û we li gel van dîmenên xweş dihêlim. Bye.